Bu yer döh li bajarukê ji Terbûkê dikeve başûrê Berlînê pêkhade dîmenan de jî xuya dike ku ji daristanê dûman bilind dibin. Bi xurtbûna bayê re agir di demekin de belavî gelek qadên daristanê bû. Tevî hawldanan jî 326 hektarên daristanê şewitîn. Devera ku şewat pêketî cihê perwerdehiya leşkeriya berê ye û gelek caran ji herêmê dengê teqînan hatiye bihîstin. Heta niha sedema derketina şewatê naizanîn.